Nûjîn Mustafa, keça Kobanê ya 19 salî ku keçeke xwedan pêwistiyên taybet e, tu car raman nedikir ku jiyana wê bibe pirtûkek û bê wergerandin ji bo 13 zimanên cîhanî. Wêneyên wê li ser kanalên cîhanî û malperên nûçeyan belav bibin û li pêş cemawerekî berfireh raweste di yek ji mezintirîn û navdartirîn programên cîhanê yên televîzyonê û rêxistineke cîhanî mîna rêxistina Human Rights Watch û Yekîtiya Ewropa wê ji nêzîk ve nas bikin û binirxînin. Dema Nûjîn keça Kobanê ya ku şer û êrîşa Daişê di 2014an de du beşê wê roxandî, behsa jiyana xwe ya ku li bajarê Helebê derbas kirî bi vîneke diyar dibêje ku ew ji ber rewşa xwe ya taybet ku ji her du lingan pûç e, nikarî tevlî prosa xwendinê li dibistanê bibe. Lê piştî demeke nedirêj wê karîbû bi xwe û li malê sûdê ji tora înternetê û kanalên îngilîzî yên televîzyonê wergire û xwe fêrî zimanê îngilîzî bi awayekî profesyonel bike û karîbû dest bi xwendina çîrokên kurt û piştre romanên dirêj yên îngilîzî bike. Nûjîn dibêje ku wê bi xwe ji dengê bombebaran û teqînan xwe vedidizî bi riya bilindkirina dengê televîzyonê, ji ber ku eger rûdaneke rû daba wê her nikarîbû xwe rêzgar bike û ramana herî ku wê diêşand ew bû ku ew bibe sedemek li pêş reveke bilez ya malbata xwe ji ber zehmetiya veguhestina kursiyê wê yê taybet bi rewşa wê ya tenduristî û ji ber wê yekê biryar da ku tevlî koçberiya qaçax bibe û li gel xwişkeke xwe berê xwe da Ewropayê di riyeke deryayî re û karîbû xwe bigihîne Yunanistanê û piştre Almanya. Nûjîn bi durist gotinên dilêş xatir ji welatê xwe xwest û got, Bibûre welatê min ku min te hişt di demekê de ku ceng jiyana zarokên te diçine. Nûjîn dîrok û çîroka jiyana xwe kire pirtûkek bi zimanê îngilîzî, ew jî piştî gihiştina wê ji bo welatê Almanyayê. Ew jî sala 2016an ku nivîskara Brîtanyayê Christina Lamb hevbeşiya wê di nivîsandina wê pirtûkê de kir. Pirtûka Jiyana Nûjîn dagirtiye bi bûyer û hûrguliyên xemgîn û yên tirsînak jî hin caran ku xwînerê wê pirtûkê hest dike ku tenê çîrokeke ji xeyal û sawêran lê piştre tekez dike ku rastiyeke û Nûjîn ra serî wê hatiye. Ew pirtûka Nûjîn ne tenê behsa çîroka jiyana wê û rûbirûbûn û hûrgiliyên derbaskirina rêgiriyan di her qonaxekê jiyanê de dike, lê herwiha nameyeke ji bo cîhanê û tê de rûyê mirovî yê penaberan yên ku neçar bûne welatê xwe bihêlin diyar dike ku ew ne tenê hejmareke û tê guhertin lê mirov in û cengê ew bi hujandine û ew jî karîna wan heye beşdariyê bikin di avakirina civak û welatan de yên ku ew li xwe girtine. Nûjîn behsa destpêka şoreşê li Sûriyê dike û çawa şoreş hate veguhestin ji bo şerekî giran û behsa geşta xwe ya koçberiyê û kiryarên bazirganên mirovan an ku qaçaxçiyên riya koçberiyê dike û metirsiya belemên biçûk û çawa koçber dibûn alîkar di hilgirtina kursiyê wê de. Nûjîn piştî belavbûna pirtûka jiyana xwe dibêje, Niha ez hest dikim ez kesek bi sûd im, ji ber ku Nûjîn bi salan jiyana xwe tenê li paş pencerê derbas dikir ku mala wê li qatê pêncan bû li taxa Şêx Meqsûd û asansor nebû û nikarîbû di wan qadirmeyên zirav re dakeve ta ku ji mal derkeve û bi salan di mala xwe de zindankiriya rewşa xwe ya tenduristî bû. Nûjîn ji aliyê navdartirîn kesayetî û rêxistin û yaneyên werzişê û hunermend û ekterên cîhanê destxweşî û vexwendinên taybet wergirtin û ew pirtûka jiyana wê ya bi navê Keçek ji Helebê bû nameyek bi zimanê penaberan li ser astê cîhanê û navdartirîn kesayetiyên cîhanî ew weke simbol ji bo xwe dîtin. Melala Yûsifzay Hilgira Xelata Nobel ya Aştiyê got ku ew ji Nûjîn fêr bûye ku sînor ji xewnan re nînin û ew leheng û handera me ye û şîret kir ku hemû kes pirtûka wê bixwînin ta bihêztir bibin. Nûjîna Kurda, xewna wê bû ku geştekê di asmanê de bike, lê ew xewna xwe bi dest nexist ji ber rewşa xwe ya taybet. Lê karîbû di heşt welatan re bi kursiyekî xwedan pêwîstiyên taybet xwe bigihîne Ewropa. Û nameya xwe bide cîhanê hemiyê. Seredana tu stêrkan nekir lê navê xwe kire stêrkek. Şêrîn Kîlo.